Di nava Kurdan de gelek dengên xweş û bihêz hene di stran û awazên Kurdî de. Ji Xurasanê heyanî Urmiyê, ji Cizîra Botan heyanî Dêrsimê, ji Dêrika Hemko heyanî Efrînê û ji Zaxo bigire heyanî dige Hewraman. Gelek deng dema mirov dibihîze, germahiyek cuda li ser can û cesedê mirovan de derbas dibe. Sedem çi ye? An çima ew hîs çêdibe? Eger em bifikirin gelê Kurd di dîroka xwe de heyanî niha bi kilam û awazên netewî xwe li ser lingên xwe girtiye, bi taybet di dema komkujî û îşkenceyên ku di aliyê dewletên dagirker de bi serê me anîne. Ji bo wê jî dengên resen di nava kûrahiya van êş û janan de derketine. Ji her aliyekî welat stêrkên wiha derketine. Yek ji wan stêrkan jî li Rojavayê Kurdistanê bajarê Amûdê derket bi navê Bengî Agirî. Tew tew Rabbin îro serî hildan Tew tew Rabbin îro serî hildan Hat hat roja ceng û berxwedan Hat hat roja ceng û berxwedan Hey hey. Bengî Agirî li roja heştê meha şeşan li sala 1969 an li bajarê Amûdê ya Rojavayê Kurdistanê hatiye dinê. Xwendina xwe ya seretayî li bajarê Amûdê qedandiye, ya bilind li Zanîngeha Şamê beşa civaknasî xwîndiye. Li gel xwendina xwe şeş mehan çûye Enstîtuya Muzîkê li Şamê bi zanistî hînî muzîkê bûye. Ji 12 saliya xwe de bûye bengiyê hunerê. Bandora bavê wî pir li ser wî hebûye. Weke ku bi xwe dibêje, Her dem bavê min helbestên Melayê Cizîrî û Cigerxwîn ji me re dixwendin. Her wiha bandora birayê wî Derwêş jî ji hêla nasîna amûrê tembûrê û birayê wî Xurşîd û pismamê wî Beşîr Mele û Nezîr Mele jî ji hêla helbestê de bandorek mezin xistine ser wî. Li sala 1980 pir têkeldarî huner û civaka kurdî bûye. Hetanî niha Bengî Agirî xwediyê du berheman e. Li sala 1995 an albûma bi navê Bi Hesret im derxistiye û hatiye belavkirin li nava civaka kurdî û di nava arşîva hunera kurdî de jî hatiye zêdekirin. Her wiha li sala 2007 an de albûma xwe ya duwemîn jî derxistiye bi navê Tê Bîra Te. Ev albûm bi arîkariya Şiyar Agirî daye destpêkirin û her du birayên wî yên bi navê Tariq û Xalid Agirî jî arîkarî dane. Li Dêrika Hemkû ta digehe bajarê Heleba Sûriyê û paytexta Sûriyê Şamê, Bengî Agirî bi hemû komên kurdiyên muzîkê re stran gotine û bi wan re beşdarî gelek pîrozbahiyên weke Newroz û sersalên kurdî bûye. Komên weke, Koma Cûdî Dêrik, Koma Hêzil Tirbespiyê. Koma Botan Qamişlo, Koma Agirî Amûdê, Koma Berçem Dirbesiyê, Koma Botan Kobanê, Koma Agirî Heleb, Koma Engîzek Efrîn. Bengî Agirî li beşa hunera zarokan govend, stran, şano xebatek berbiçav heye. Û bi dehan kom û şagirt ava kirine. Ev hunermendê kurd weke gelek ji kurdan bi mecbûrî rêya penabertiyê daye pêş xwe û li sala 1999 an de berê xwe dide Ewropa, niha li welatê Almanya jiyana xwe berdewam dike. Her wisa di xebatên xwe yên hunerî de jî weke hergav aktîv e û berdewam e. Zar û zêçên vî xakî we bijîn şa.